Merheba ji we re gerî beşdar û şopdarê min ê hêja. Ez ê ji we re vê sibaha yê pêşembê malûm duakê bixwînim, duake wilo ya. Kî çi derdê wî, zehmetiyê wî, çi meraqa wî hebî beriya şeveqê rabî di rikat limêj bikî, 21 car Ayetel Kursî bixwînî, piştra vê duayê bixwînî, Xwedê Teala vê dua wîna qebûl dikî, siqintî û zehmetiyê wîna dirakî. Duake wilo ya gelek ehlê Xwedê, gelek însana ev dua hina ceribandina û hikmet û eserê wê dîtina. Ev dua ev a. Ya Rabbî, tu xwediyê ku çiqas civaka ji hev belabûyî, ji hev ketî, tu tênî hev. Çiqas tiştê behelabûyî, ji hev ketî, ê didî hev dikî yek tiya. Ya Rabbî, ê ku hestûyê rizî sîn şîn dikî sax dikî tiya. Ya Rabbî, ê ku bizirê binê axê şîn dikî derdixî ser rûyê erdê tiya. Ey Xwedayê ku hestûyê rizî şîn dikî, sax dikî. Ey Xwedayê ku dua qebûl dikî. Ey Xwedayê ku hewcetiyê îbadê xwe pêk tînî. Ey Xwedayê ku derd û qehr û bar û kedera ji ser îbadê xwe dirakî. Ey Xwedayê ku li ser heft tebeqê erdê sewta mexlûqê ser erdê dikî. Ey Xwedayê ku deriyê xezînê erdê tev destê wî de na, ey Xwedayê ku xezaînê keramata destê wî de ya, ey Xwedayê ku erd û azman bi nûra xwe tije kiriya, dagir kiriya û her tişt li nik te bi cimara Ey Xwedayê ku erd û azman bi ilm û zanebûna xwe dagirtiya, her tişt li te eyan e bi cimare ya Rebî. Ih. Ey Xwedayê ku her tişt sax dikî, ey Xwedayê ku her tiştî dibînî, bi derdê îbadê xwe zanî, îbadê xwe dibînî û dibihîzî, tu min jî dibînî, tu min jî dibihîzî ya Rebî. Eh, qudreta te, quweta te li ser her tiştî qadir e ya Rebî. Ya Rebî dixwazim tu min xenî bikî, min ji hewceyê însana nekî, min li ber însana kêm û melûl nekî ya Rebî. Eh, tu bi wê azamet û qudreta xwe kî, tu bi wî Muhemmedî kî ku te wî ezîz kiriye heta qiyametê. Tu comertiya xwe şanî min bidî, tu tevê daxwaziyê min pêk bînî, tu tevê daxwaziyê min pêk bînî. Tu duayê min qebûl bikî ya Rebî. Tiştê ku ne tu qadirê ser her tiştî ye ya Rebî. Tiştê ku te nekir kes nikarî bikî ya Rebî. Ya Rebî ji te ve melûm e tu jî zanî. Ku ne bi te bê rabûn û rûniştina min tune ya. Hewl û quweta min tune ya. Ya Rebî kêmasiyê te nînin, tu bêkêmasî ya. Subhaneke innî kuntu mine zalimîn, min li nefsa xwe zulm kiriya, min bi xwe li xwe tade kiriya. Tu li min neyê rehmê, tu li min nebihûrî, ez ê gelekî zerarê bikim, ez ê bixesirim. Ya Rebî tu min nexesirênî, Tu li min bibihûrî, tu ji efûkirinê gelekî hez dikî, navek ji navê te jî Efû e. Tu me efû bikî, tu me bibexşênî, tu li gunhê me bibihûrî ya Rebbî, tu ji bûrtinê, ji bexşandinê gelekî hez dikî. Tu jî zanî ya Rebbî, kesî ku em vê zarzarê li ber bikin tune ye ji te pê de, kesî bi derdê me zanibînîne ji te pê de ya Rebbî. Tu her tiştî dibînî, tu her tiştî dibihîzî, tu bi her tiştî zanî ya Rebbî. Ê ebdê xwe ji tengaya derdixî farahiya ti ya, ê ji farahiya jî derdixî tengaya ti ye ya Rebbî. Tu me nexî tengayê, tu me mexdûr nekî, tu me perîşan nekî ya Rebbî, tu barê giran li ser me nekî ya Rebbî. Ya Rebbî tiştê zêdeyî quweta me tu li me nekî, barê giran tu li me nekî, ya Rebbî tu li barê giran li me nekî, tu me di min zehmetiya de nehêlî. Tu me tenê nehêlî ya Rebbî, tu me tenê nehêlî ya Rebbî, tu me bi dest nefs û îrada me de bernedî ya Rebbî, tu li me, zarokê me û ehlê me û mala me û derdora me teva bê rehmê ya Rebbî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn.